تماشاوانên hêja li Jin TV bi bernameya Hestên Rengîn em dîsa bi hev rane rêvîtiya Hestên Rengîn li Mêrdînê didome. Îro mêvana me nivîskar Semîre Demirel e. Kerem kin. مرحبا بخير هاتي ليفانا عزيز دلا Spas, sağ bî, çavayî başî. باشن صعبي gelekî سپاس بهاتنا وين كي خوش Em jî kêf xweş bû. Geh, em ê rûnin. Belê temaşevanên hêja bernameya Hestên Rengîn bi Semîre dest pê dike. Merheba ji te re. مرحبا Çavayî başî? باشن gelekî سپاس hûn jî başin Em jî inşallah başin, spas, sağ bî. Hinekî germ e? erê rast e Mêrdîn ama ji Amedê hinek konuktir e sankî. Mêrdînê tu bikenekê çiya ye ji bo ku bayê wê ê çiyê ye hênike Erê. lêbelê bû tu dakevê qo serê û aliyê Nisêbînê ew der ji Amedê germtir e. Germtir e. Beriya Mêrdînê germ e. Rast e. Belê Semîre, her wiha em tenas dikin, kesên ku hêna tenas nakin ji bo wan yan jî em bêhtir tenas bikin. Dikarî hinekî behsa xwe bikî. Semîre Demirel kî ye? Kurd jiyana xwe ez karim wisa bidim pênasekirin 1972 de li navçeya Mêrdînê ya Nisêbînê taxa Zeynelabdîn ez hatime dunyê. Hîn temenê me 6 salî bû. Ez û malbata xwe me koçî İzmîrê kir. Li İzmîrê li Qedîfeka le nêzîka 17 sala ez li wir jiyam. 2000 Qare jî gelekî. rast e cê Kurdayê, cê koçberiyê ye. Lêbelê 2000 de dîsa ez û malbata xwe em vegeriyan hatin Nisêbînê. Lê piştî ku 2016 de Nisêbînê hat rûxandin, hat weşandin. Em malbatê Nisêbînê hinekî em hatin Mêrdînê navenda wê. Em derketin ba 10 salê min e ez nihaka bi xwe navenda Mêrdînê dijîm. Ez zewîcî me di zarokê me heye û ya malbatî jî di malbatê de jî ez zaroka duyemînim. Em 7 zarokun ez ya duyemînim. Maşallah. Tu hîn cîwan xuya dikî. Semîre, niha destê me de du pirtûkên te hene. Yek ji wan a evîna rast e. Evîna rast ê yekê min e ne wisa? Rast e. Erê. Adin jî Şahmaran e. Erê. Em ê hêdî bername de behsa hemûyan bikin. Ez ê pêşî ji te re bipirsim, çima evîna rast? Yani paş da jî dinivîse evîn lêgerîna heqîqetê ye. Rast. Çima? Niha em hinekê Kurd jiyana xwe got em zarokê ku ji ser axa xwe, koka xwe em vedqetin û em koçberî bajara û metropola û Ewropa dikin. Hinekê ew hîs bi merov çê dibê. Ew hîsa ku merov çê dibê jî bandora derdorê li merov tê kirin. Wextê ku em diçûn mekteba ya yekemîn di wir de mamostê me zanîbûn ku em bi Kurdî diaxivin, Tirkî nizanin. Gelekî tesîra wana ya neyînî li ser me dibû. Ev çi ziman e, çima vî zimanî diaxivin, hûn Tirkin, bi Tirkî biaxivin. Em ê ji bakin malbata we, em ê malbata we biştagilin. Yani carna jî gotinê wek heqarwarî digotin. Ji ku hatine herin wir. Heta ez û xwişk xwe jî me lêdan jî xwariye. Lêdan xwariye. Di jiyana xwe de zaten wê hinekî wêna dayî xuyan kirin. Navê wê nizam pêşim nebêjim ama jiyana wê de çunki ew jî şehîd ketiye. Ji ber wêna tesîra pergalê gelekî li ser me hebû. Ji ber wê me dixwest timî ku em çanda xwe û nirxê xwe nas bikin, zanibin. Malbat jî, malbata min jî di aliyê birdozî de, aliyê welatparêziyê de têr û dagirtî bû. Hîn di wextê Şêx Saîd de bavpîrê min, bavê dayika min, ew wana bi hîn di wê demê de wa serhildana de bi Qedrîcan, Ekrem Begre, Nûrî Dêrsimî wana re hemû tev digeriya. Heta wî jî
وەک گازی کێ تێخویاکن چاوی دەستی وی سەقەت ببوو دوورە wana hingî zext wa têkirin derbasî rojava dibin li Qamişlo dimînin ji wir derbasî Hilêliyê dibin ji ber wêne dayika min wir çêbûye dayika min di wir de perwerde dîtiye wir pir kur dewariyê nas kiriye di nav hewqa însanê qedir bilind bi war têkilî daniye bi war rabûye rûniştiye ji ber wêne şûn de dayika min tê li vir di zewicê bi bavê min re ji ber wê yekê pir bandora dayika min li ser me heye yanî timî çanda me zimanê me Xwe jî xuya dike. Niha pir qedexe jî hebûn yanî pergal dewlet nedişt yanî tu pirtûk nakev pirtûk derketine ez cana ji ciwanan dibêjim hewqas hebûnek heye hûn ji vê hebûnê fêdê nakin hûn ji vê hebûnê sûdê nagirin ama yê me ne wisa bû di wextê me de tiştekî tune bû hemû qedexe bûn mesela me heşteyê dît me di heşteyê de ez wî çaxî temenê min şuxlê 9 salî bûm belê bavê min jî wî çaxî hevalê me lê got taxa me rû dinişte heme hatibûn bin çavkirin yanî me didît bi lez û bes pirtûka ew qesetê band teybê hebûn ew ya wana ê şivan bû mesela ê aram tîgran bûn ê kerabetê xwe çûbû Kurdî qedexe bû yê miradê kinê bû wana heme dixistin bin erdê ji bo ku dixistin bin erdê de riziyan yanî pir qedir bilind bû pir biha bû ji me re yanî pirtûkeke bandeke teybê me ro guhdar bike ji me re gelekî baş bû ji wê tunebûnê îro em hatine vê hebûnê lê mixabin em niha katine rin ciwanê me kî di sosyal medya de jî di tevayî înterneta de jî tevayî ew malpara de jî pirtûk jî stran jî helbest jî dîroka Kurdî jî dîroka çandê hunerê hemû tê dinivîsin lê belê naxwînin ne belê em di wir de bo got tunebû gelo bala me dikşand yana em di wê diaspora de ya jî di metropola de gelekî tesîr li me dike bo got zext zêde hebû miradê kinê pir kêfa min jêr dihat yanî mîrê ribabê ye ustadekî dengê wî bi rastî jî zingara guha paqij dike dadkevê kurahiya dila ez gelekî hez dikim û ez bi minnetdarî jî wî bîr tînim ew strana wînî Seyrê û Eliyê Mamed temenê min jî 15 ye hîna wî çaxê tu ji zarokbûnê bi aliyê kamilbûnê diçe yanî tu dibêje tu kamil dibî di wir de hinekî ew romantîzm jî ser wî temenê ciwan de derdikeve holê wextê ku evînên serpêhatiyên ku gelekî balkêş jî tu godar dikê tu tesîrekê li bandorekê li ser te tê kirin yan tu bikênekê ez gelekî bandor bibûm wextê ku min miradê kinê strana Seyrê û Eliyê Mamed Eyşana Elî yanî gelekî stranê wînî xweş hene milê godar dikir bi rastî hîn bêtir ew hêstên netewperweriyê hêstên welatparêziyê derdixist holê wisa ji ber wêne piştî 34 sala me evîna rastiyas kir Sala çenda da derketibû 22 ye 22 erê rast e peki mesela ew mesela miradekîne em behsa wî dikin ew li ser vêjeyê Kurdî de tesîrek çawa çêkiriye yan ji dengbêjên me di vêjeyê Kurdî de tesîrek çawa çêkiriye Niha rast e miradê kinê bê aram tîgran bê wekî dî gelek Eyşe Şam bê Meyram Xan bê kerabetê xaço bê wana Arif Cizrawî bê yanî gelekî navdarê me hene gelekî hunermendê me ne qedir bilind hene bi dengê xwe û bi wê hestiyariya xwe ew serpêhatiyan dikirin stran bandorê li ciwana dikir li civakê dikir yê ku zaten civakê aniye îro çand û huner e ew cewher e yanî
وانا گو نگو تبانا لی خودی در نکه تبانا دوا زور و زحمتیان ده دوا درفت کم ده وانا لی خودی در کتنه که بنرخ در نکه تبانا ایرو زاتن او ندبو تمنیمه بیرامه زاتن و استاد نمر بیرامه بیرا جواکیه وانا یعنی بدلوب وانا دانه هفدو ایجا که بوا دلوپی گو دانه هف او بیر تیرو داگرتیه ایجا یه گو وک ما گو دخوازن جوی بیر دلوپنا درخینن و دلوپنا هنکی بناقشینن هنکی وانا تیخن پارزونی تیخن هندنی بیجنگی وانا هستی خوشی لیکن و بوا هستان کاربن برهما درخینن بکن برهمینه مثلا سیری علی محمد لگور استرانه کنه لیبلی هنکی تو علی آسوی و ده علی هستیاری ده تو هنکی توش نالیده که هلا به دستی جنیجی به خیسکرن به نویساندن و تقدیل تکرن یعنی براستی جی هنرمند دمه باندوری لقادا سیاستی جی کرنه یعنی ایرو نهاتا وقتی که ام دبیجن کی چاند و هنر و سیاست دوری هفدو نه همه هفدو خودی دکن ایم بخوا از دو هندر سیاست ده وقت مینا کزی بدم کی گله کی حواله مجی بینا دبیجن دوباره دبیجن ام بخوا ایک و ام کتن نا سیاست ده مثلا نوتی ده از کتمی بله باندورا سیاست چاوا گولمه کریه ده هندر سیاست ده جی می چانتا خواه و می هنرا کردی و لگور وینا توایی برهمین کردی من ناس کرد یعنی چاند نه بسری خودتنی هاتیه آفراندن ایرو ام کارن جنوتی حیانها که بگرندست چاندا ما و زمانی ما و جه وانا همه سیاست درکتن بله سانکارن yani jibona parastına zamanı Kurdiji ve je Kurdiji yani çandu hüneri Kurdiji ji salên nota heya niha gelekî tişta derket holê arşîv çêbûn ev arşîvên Meryem Xan, Esmer Xan ê ku navê van niha em nikarin bêjin yan jî me bîr kir yan jî yani di bername de belkî nikarin zêdetir bikin hemû jî niha arşîva me heye destê me de yani arşîvek wisa destê te de heye نها بخوا tabii ki وجه yani zaman be وجه be نویسکاری نویس حزبون به حیات لیکولین و وکولین تونک تو واتاوی در ناگمی دوی دو سری ده هنکی دو آلیه بشا خود مجارا خود تلیکولینه بگین و تبخوینه و تو دوان ده هنکی وانا تل سراتی خینه پیشنی گو تل سراتی خس ساتن تشت دکوی دستیده یعنی بنگه هک تمنه کش در چیده بی پرتوکین یه نویسکاری نافدار مخوندنه دور ده تشنی بالا مکشانتیه مثلا یکمین یا مدنی فرحو سر رومانا ادبیاتا کردی پرتوکه کویه بو گله که تشتی خوش نویسانده بو براستی جی کرد گله کرد یعنی نویسکارین کرجی امکارن بیجن ev demên ev serdema dawî de gelekî wek gote jî daxuyan kirin tiştî yanî em karin bêjin ki arşîvekê wa çêbûye yani berê arşîv tu nebû lêbelê me bixwe niha ka arşîv de aliyê hiç de heye yani em bêjin ki materyalekê ya jî tiştekî destê min tune lêbelê de aliyê got xwendina got me kir û aliyê lêkolîna got me kir لسر چاند و هنر و زمانی کردی و وجه ادبیاتا کردی تشتکی بنگه که هیه یعنی سرمایه بچوک هیه راسته yani divê em wî jî biparêzin ji ber ku te gav kidinê behsa nifşên nû kir bi rastî jî berê em xaset pirtûka
di nav erdê da me veşart. Niha jî destê me da ew qas îmkan şert merç hene. Ew jî ji çand û hunerê hêdî belkî sîstem jî ya dixwaze. Ji çanda xwe û ji hunera xwe dûr dikevin. Ji ber wî jî lêkolîn tiştekî gelekî giring e. Îcar em verin ser şahmaran. Ev jî ji lêkolîn hatiye, ne wisa? Şahmaran erê, yani çîrokek gerekî navdar e. Tu dikarî di vê pirtûkê de çima şahmaran? Niha navê şahmaran Xwedawend e. Erê. Xwedawend e, şahmaran bi xwe gerdûn e. Gerdûn erê. Gerdûn e, hişê gerdûnî ye. Wextê ku tu hişê gerdûnê bigirî ser, jin derdikevî. Yani mê derdikevî. Tu lavê di nerê mê ye. Xwezayê di nerê mê ye. Gerdûnê tu di nerê mê ye. Tu tevayî zindiya yêgo di afirînî. Yêgo tişta çê dikî mê ye. Şahmaran jî li gor ku şaristaniyên dixwestin bi destê mêra dîrok nivîsandin hinekî şaristanî, xwestine jinê weke mar bidin xuyan kirin. Erê. Lêbelê li ba me mar ne tiştekî xerab e. Çikî îro tu nihaka tu li hundirê aliyê bijîşkî de loga wa tu nerê tu mer li dora darekî xwe pêçane. Mesela tu li Gilgameş tu nerê dara jiyanê, dara zanînê mer wê diparêzî. Wextê ku tu li dinyê tu nerê mesela Kroburos heye, sonsuzluk. Ew jî wek merekê li xwe li dorayê pêçe. Yani ev efsaneyên ku hatine nivîsandin, ew nivîskar, ew wejehêzan demekî tiştê hîs kirine, tiştekî lêkolîn kirine kî watakê dane mar. Lê yên ku wekî dî cuda dixwazin mar pênase bikin bi jinê re nêvî jin mar e, nêvî jin jî mirov e. Ew bi wê nas karin pênase bikin. Yani aliyê jinê de jin zaten pîroz e. Yani em wêna çikê venakin lêbelê çima dûvikê wê mar e. Ji ber ku di damarê jinê heye. Em nihaka wêna di jinolojiyê de jî di nirxînin, di damarê jinê heye. Damarek wênê dîrengen e. Damarek wênê jî ya got karê teslîmiyetê bide. Yani teslîmkar e. Çima teslîmkar e? Wextê ku di rêzîkçiyayên Zagrosê de yê wir de jin Xwedawend e. Belê. Nînhûrsak jin e. Înanna jin e. İştar jin e. Tiyamat jin e. Ev heme Xwedawend in. Lêbelê şûn de çima jin teslîmiyet daye. Rast e pergala mêr heye, ew zihniyeta hişmendiya mêr heye. Mêr jinê xistiye bin wê bandorê, lêbelê li wir yekemîn jî jin jî şikestiye. Mesela em bêjin neh qatmanê me ne. Di qatmana çara de, heta em karin bênasiya de jî hin bi a çara de jin dişkê teslîmiyetê dide. Ji ber wêna timî em di jinolojiyê de jî bêjin, ew damara teslîmiyetê em çawa karin wêna pûç bikin, kêm bikin, lawaz bikin. Di wêna de şahmaran ne pirtûkeke ya jî romaneke, nivîseke aliyê evîndariyê ye. Em evîndariyê pîroz dibînin, lê em evîndariye bi heqîqetê ve digirê didin. Gelekî mijarên me girtiye dest di vê pirtûkê de, ya got yekemîn ya Oryan û Aryanan e. Ew hinekî li ser kuantumê me neqş kiriye, me neqişandiye, me motiv nalê kiriye, me berfireh kiriye ser kuantumê. Çünkü kuantum di nav felsefeyê de yani jiyekî çima digire. Nihaka zaten heya got tu tekiliya wan çi ye? Nihaka got tu heya kuantumê negirê dest tu nikarî tu zindiyê tu bigirî destê xwe. Yani hebûnê tu nikarî bigirî destê xwe. Yani kuantum hinekî jî li ser madde û enerjiyê ye. Heya got tu wa molekûla tu heya wa hücra, heya got ew mesela zerra, heya tu wana lêkolîn neke
توانا فهم نکه توانا باش ناس نکه نه آلیه فیزیولوژیه نه آلیه بیولوژیه نه آلیه اونتولوژیه نه اپیستمولوژیه تو نکاره مروف بیناسه بکی جبر وینا هنکی مروف بگردونه و ام پیناسه دکن یعنی وقتی که تو گردونه بگیری دست لاشه انسان یعنی فیزیکا انسان گردونه چاوا مکانیزمایا هندر مکانیزمایا مجی مکانیزمایا دهندر دامارا دخوین دگره اف همه ذاتن خوزایه او همه ذاتن آخه او ذاتن همه گردونه وقتی که تل استیرکا دنره تل هیوه دنره تل روژه دنره او ذاتن همه او مکانیزمایا لاشیده مثلا رحیما جنی گردونه ده آفرینی ام ده کوانتومی ده دوات تئوریات بیشین که انسان چاوا چیویه انسان چاوا چی هاید بیشین یا هیکش مریشکی چیویه مریشکی جی هیکی چیویه یعنی وقت پرسکه وسا نه تل جنی دونره ده بیشین که جنش میر چیویه میر جنی چیویه وقت دوزا وقت مثلا مریشکی işte vana ev pırs bilen pırsni geleki gerek mero bu kurahi bersivavi bedi. Gerek aliye bersiveti ve tedar bi ve take tülebeki. Bedi gotuna tünekari tuye mijare bigri. Jber vena kuantum devirde mijareke giringe u mijara ya beden u laş u jiyana mirove. اجبر وینا کوانتوم از دبیجم ده اوین راست جیتویا بکار آنیه نه وسا ده اوین راست گلکی میتولوژی تونه تنه سرپیهاتی کردایه لیبل شهمران میتولوژی شکو هاتی آفراندن یعنی بنگها میتولوژی چیه بله دایپونا میتولوژی چیه چاوا میتولوژی درکت دور ده لگور هنکی لیکولینی خوشی میتولوژی دوی ام جگری مرازان بگرن دست حیا گو گری مرازان ناوی göbekli tepe danine lebele nave ne göbekli tepe gri mrazan gri mrazan iro naha kat bejin ki nabera 12 و 20000 sale lebele mxabin ew tabaqe jor ew tiştê gol jor dîtine wa sekin andine gri mrazan gri mrazan نه وقتی کو پشت پاولیتیکه حیا درباسی مزولوتیکه دبن حیات هومو ساپینز جی گریم رازن او در بنگه ویجیانیه اش پاولیتیکه تی وقتی کو دبیجن کی د پاولیتیکه ده او هومو درکتنج ریف بادیسی درکتنه هاتنه هنه کی دبیجن کی 3 میلیون ساله هنه کی دبن 2 میلیون نیف ساله هنکی دبیجن که ev ağa Mezopotamya jir u jor 350-400 sale. Mesela düşkefta de vekirine ditine ontologa, arkeologa, dirok nasan, dirok zanan ditine. Mesela şanidar le aliye Kurdistana Irak'ı 65 sal derdikevi. Geleki cihe cür boncuklu tepe cihe bejin aliye kerborani ev der nizika 300 saliye vay le gorse navala gorse navala gorse ve ev der ser 200 saliye ev te çivate te wata ku ev 12-20,000 sal puç dibi demek ki dirok him bi kurahi û him berhemên di destê watene nikarin wana bizzelali ji tevayê civakê re rakhînin. Dîrokeke desthilatdar nivîsandiye, ola xwe ser avê kiriye, baweriya xwe li ser avê kiriye û pergala xwe li ser avê kiriye. Wextê ku wênat derxîne ev hemû tê hilweşandin, tu ne tê hesibandin. Yekemîn nikare vê pergalê bi carekê biguherînî. Ev jî nahaka matmayî man. Nahaka Aryan mesela li ser İraniya pênase dikin ev pir şaş e. Pir xwestine ser İraniya di şikleke motifeke bidin lê belê ne wisa ye. Gelê arî berî hûriyan e jî. Gelê arî pir kevnar.
یکمینن هومو ساپینسا دست پیدا که لوما مگوتیه لور ده کم ستیر کنه یک سیریوسه یک جی آریانه مدورد نویساندیه یعنی هنه کتابی که میتولوژیک وک فلسفه که مدای خویان کرن لیبل یا راستی یا ویشی هیه چقاسی وک افسانه که بگوتنشی وک دستانه که بگوتنشی لیبل هر دوش محقق گریدانه که هیه نه بالایه نه ولو جریزه ولو تصادفه هنه اوجی ایرو دبی پرگاله ده پرگالا گو نهاکا بریکو پیک دبن نه ممکنه وانا وکن پرگالا یا اولی مثلا یک خدایی دبا بیلاده درکتیه پرگالا یا گو ام بیشن مزاپوتامیا سر اولا ابراهیمی جی او جی بر سر چی که درکتیه آلیه ام کارم بیشن لقدسه درکتیه işte bana pir bandorun, pir hatiye rûniştandin lêbelê beriya wêna gelekî ew kîl tablet hene di destê wat. Ew hemû nihaka di müzeyê xwe diveşart. Mesela me gelekî lêkolîn kir, gelekî ji wana birine li Amerîkayê. Yani li Floridayê heye, li Fransa heye, li İtalya heye. Berî wêna پرتوک هبون گلکی نویسکاری ما لیکولینری ما پرتوکا دنویساندن لی او دبیجی یا حاچل سفر دو هاتنا واده آلیه گریک روما بی آلیه یونانا بی وانا هاتن و پرتوخانی ما شهوداندن وانا شهوداندن نخواستن دیروک هبو دیروک هاته بو نویساندن چقاسی کم بیجی ama دیروکک هبو یا مزاپوتامیا. Eğer ez şaş nebim Kleopatra ile İskenderiye pürtükhaneyek bir mezin vekir bu piştevi Hırakır'ın o Hipatyacı lüve deri hat koştun. Aynen. Eğer şaş nebim. Nefertiti Prensesa Kurdayı. Prensesa Kurdayı bineh zaman azani bu. Aliye diplomasiye de perxord bu. Da aliye çantê de jî perxord bu. Aliye hunerê de resameke bu. Sanatkareke baş bu. Yani perwerda xwe ji 4-5 saliya xwe heya got çûye gihayê Misrê jî wêna timî li ser wêna hîn bûye û li ser wêna tişna afirandiye. ji ber wêna wê jî pirtûxana ke çêkiriye ama ew pirtûxane ew jî çûye. Yani a Kleopatra jî çûye, a Nefertiti jî çûye, a wekî dî gelekî jina tune dikin. Ew ji ber çi derdiket? Ji ber ku di Sümerê de me lûr jî nivîsandiye. Di Sümerê de li wir jin zaten dikevî. Di Sümerê de jin dikevî. Sümer çiqasî şaristaniya xwe berfireh dike, çiqasî wê şaristaniyê di dê rûniştandin, pergala xwe jî pê ave dike. Ew pergala wê çi ye? Pergala wê metîngerî ye. Pergala wê gotevayê her tiştî li ser hîmê xwe, li ser gora xwe, li gor قانون و یاسê xwe bi dê rûniştandin. Em ser Sümeran hinekê vekolînê bikin, nihaka qewmê Sümer heye. Qewmê Sümera li 4 aliyê dünyayê tu binerî Sümerî hene tuneyê. Çima tevayê dîrok nivîskar, wejekar yani tevayê dunyê çima her tiştê li ser Sümera didin xuyan kirin? Dibêjin ki demjmêr Sümera dîtiye, astronomî Sümera dîtiye, nivîs Sümera nivîsandiye. Yani her tiştî dibe Sümer. Tunekî. Tune yani ew qewm tune. Ji ber ku ew qewm tune û kesekî nikare xwe lê xwe dî bike, wilo tiştekî avê tune holê û dibêjin ki hemû tişt Sümeriyan kirine. Ew bi xwe tune. Wextê ku tiştekî qewmekê tune bê, qebîlak tune bê, gelekî milletekî tune bê, tu bêjî wa kiriye.
O zaman dibêje tevayî ew berhem, ew tevayî tiştê ku hatine afirandin, dibê tevayî ya. Herkes xwe tê de dibîne. Lê belê ne Sümerê. Ne Sümer. Mesela dibêjin ki Marduk Babilî. Marduk Kurd e. Marduk Kurd e, Gilgameş Kurd e. Ji bo ku vana Kurdin naxwazin gelekî tiştê qewmê gelê Kurd derkevin pêş. Bu xwe ji bona nefertî jî dibêjin Kurd nene, yani kabul nakin. Ez çi bim Misrê, îcar li wê derê bi gelekî kesan xeber dahîne, tercüman hebû, işte çi dibêjin, rehber falan hebû. Min got nefertîtî Kurd e qebûl nekirin. Gotin na. Ev behsa çîrokek dinê kirin, min jî bi çîroka Kurda kir. Nefertît jî bi rastî jî alî olê jî, yani beriya Musa ez dibêjim, ev gotiye ya ji Mezopotamya, hani digotin ya yek xwedê heye, ev jî tawe. Nefertîtî jî ya ji Mezopotamya derxistiye biriye Misrê. Aynen. Ji ber wê jî li Misrê mesela dijî wî gelekî kesan dekire, êko oldarin, ew hinek jî li hepsê da jî ma, yani mala xwe da, ciyê xwe da, qaleyê xwe da, ew hundur da mane, yani hinekî wek hepsê da mane. Di wî warî de jin gelekî rol xistine milê xwe di tarîxê da, di dîrokê da, di mîtolojiyê da. Çima niha ew qas tiş hatiye guhertin, ev 5 sale em dîsa berxwe didin ji bona haqên xwe, ji bona ku em navê xwe bidin naskirin. Çi hat guhertin? Niha rast e nefertîtî naxwazin wek jinekê Kurd, wek prensesa Kurda bênase bikin, bidin nasîn. Lê tu li wê nabinêrê Selaheddînê Eyyûbî jî heya done Kurd bû. Saîdê Kurdî, ew jî ne Kurd bû. Kurd ji ber ku malva mezûbaniya tevayî şaristaniya kirine û Kurd timî ji bo ku wek hîna jiyana xwenî qilam, jiyana xwenî eşîrtî, federasyona eşîra, federasyona mîrektiya, yani aliyê wek neolîtîkê, jiyana neolîtîkê qebûl kirine, wilo jiyaye û aliyê dewletbûnê red kirine. Dewletê qebûl nekirine, wana xwestibana berî nehaka bi 10,000 sala dewlet bûn. Ew bûn. Lê belê wana ji wê koka xwe me gotiya heqîqet jin lêgerîna heqîqetê ye, evîn jî heqîqet e. Ji bona Kurd hîna di wê girêdanê de ne, bi wê girêdanê ve xwedî dikin, sûdê dikin. Ji ber wê na Kurd timî kîjan şaristanî, kîjan gel hatibê mezûbaniya wa kirî. Lê belê wana çi kirin? Wana me suîstîmal kirin. Timî çanta me, hebûna me, destkeftiyê me ji xwe re mal kirine, yani kirine ê xwe. Ême bingeha me jin e. Ême em tevayî her tiştê xwe li ser civak bîlin, ser jinê tê avekirin. Jin pîroz e ji bo civaka Kurd. Jin wextê ku dikeve hundirê civakekê rêz jêr tê girtin. Ji bo ku çima? Ji bona ku civak timî zanê ya ku malbatê berhevtînê, malbatê bi rêk û pêk dibe û rê rêbazê têkiliyê jin zanê, ji ber wê na qedirê wê bilind e. Tu nehaka tu li civaka îro tu nehaka tu dinerê, ji bo ku ew jî ketine bin bandora pergala kapîtalîst, pergala modernîte, ew jî ji nirxê xwe dûr ketine. Ji bo ku ji nirxê xwe dûr ketine jî di hundirê civakê de ehlaq riziya ye. Îro di hundirê civaka me de ji ber ku ew nirxê menî yekemîn, ew heqîqeta xwe em qut bûne, ehlaq jî di hundirê civakê de nayê rûniştan, di malbatê de nayê rûniştandin. Niha tu li malbata tu dinerê hemû telefon destê wa de ne, xwendin tune. Tu têkiliya wa bi çantê tune. Çi ye? Hemû di hundirê wê sosyal medya de tiştê ne baş wana godar dikin, temaşe dikin, xwe dişipînin wana. Îro îca nehaka di hundirê
malê te zarok ji malbata xwe kut bûye. eri. Tu dirê malekê herkes li koşakê rûnişte. Lêbelê em di wa demê xwenî berê dinerin, dapîrê me, kalkê me, pîrkê me, dayikê me, yê got hinekî emirê wa temenê mezin bûn, li rû diniştin û di civakê de sohbeta dikirin, çîroka digotin, mesela digotin, odê gunda hebûn, ev hemû tev rabûye. Wextê ku tu li çanta xwe û tu li tevayî wa tiştê xwenî gelemperî, folklorê xwe tu li xwedî dernekevî, tu mirovbûna xwe jî tu dûr dikevî. Tu êdî dibe wek mekanîzmakê. Bixwe ev kapîtalîzmekî hov hatiye Bakurê Kurdistanê, li Tirkiye tevahî jî, yani ne tenê Bakurê Kurdistanê. Her sal ez diçim têm mesela ez dibînim ya ev her sal firaktir dibe sankî. Ne olsa yani em ji bona vê rola jin çi ye? Em çi bikin? Me behsa ew qas şahmaran dikin, adînê dikin. Niha rola me çi ye? Niha rola jinê ji bona ku karibê civakê bibe ser hîmê berî, ser bingehê temenê berî, rola jinê divir de divê ew xwe nas bike. Hebûna xwe nas bike. Jin çi ye? Wextê ku jin li gor pergala kapîtalîzmê tev bigerê, nikare rolê bilîzê. Heya ku ew wêna nekujî, wêna di hundirê xwe de, di hişê xwe de, di feraseta xwe de, di tevayî hestê xwe de wêna nekujî, wilo serrû nikare tu ştekî bikî. Pêşî gerek ew xwe ave bikî, ew xwe amade bikî, ew bibe mînak, neynika civakê. Ji ber wêna pergal hew qasî di rihê jinê de xwedayî avekirin û jin jî wêna qebûl kiriye, wê koletiye qebûl kiriye. Yani koletî ne zincîr e, zincîrê veşartî heye. Di hişê xwe de bûyî wek pergalê, di aliyê fîzîka xwe de bûyî wek pergalê, xwarina xwe kirî wek wêna. Mesela dibêjin ki gerek em zeîf bibin. Hew tu tendurustiya xwe bine. Tendurustiya te bû baş bê, zeîfbûn ew modela kapîtalîzmê ye. Mesela dibêje ki gerek hemû dişibin hev. Îro gelekî estetîk çêbûye. Bi navê estetîkbûnê de şiklê xwe xera kirine. Em ne li hember. Etîk û estetîk di ruh de ye, di giyanê însana de. Û tu etîk û estetîk di giyana xwe de, di sekna xwe de, di axaftina xwe de, di tevgera xwe de, di çalakiya xwe de, tu bidê rûniştandin di xwezaya xwe de xweşikbûna te derdikevî, cudabûna te derdikevî. Wextê ku tu xwe hemû tevayî xwe dişibînin hev, wek hev tev digerin, wek hev diaxivin, wek hev dixwin, wek hev li xwe dikin, tu wî çaxê cudabûna te tune. Ji ber wêna jin gerek vegerê paradîgma xwe nî yekemîn. Koka xwe nî yekemîn, dayika xwe xweza pîroz bibî. Heya ku tu xwezayê pîroz nebînî, tu ji xwezayê dûr bê, tu nikarî jiyanekê ehlaqî, polîtîk tu nikarî have. Belê, belê. Divî warî de pirtûk yani ji bona eger bigîje nîşên nû ji bona wan yani tarîx e ya mitolojî ye, kuantum e, sosyolojî ye, pedagojî ye, her tişt heye têde. Rêkê evê veke. Mesela dundirê pirtûkê de me teyrê sîmûr. Goçawa tu ji ariya xwe tu xwe dixwiliqînî. Ew ji ber rojê derketî, ji ber heyvê û rojê. Roj şeveqa sehera sibehê du derdikeve, kengî dema xwe didomîne, roj ber tu nebûnê diçe. Ama sibehê dîsa xwe vedike, dîsa şewqa xwe û tîrêjê xwe davêje ser tevayî cîhanê. Jin jî wisa ye. Mesela teyrê sîmûr li wir heye. Meqala teyrê sîmûr heye. Adem û Hawa heye. Adem û Hawa ew mitolojîk, ew da çawa Babîla wê çîka pirtûka pîroz di Tewratê de çîroka Adem û Hawa nivîsandine, me wê jî lê kiriye. Ew jî tê de heye. Wekî de Kurobros, sonsuzluk yani bêdawîbûn. Ew jî tê de heye. Aliyê te hinekî te qala Misrê kir, te aliyê Ra, mesela Ra. Ra, ahû Ra,
mazda. Awrê mezin bi navê Kurdî awrê mezin in. Yani tiştekî te temaşe dike, tiştekî te dişopînî. A ê semîtîk raştine, nihaka di zikrê xwe de a Allah kirine. Ra Misriya birine, Evet. yani wana birine kirine ra roş, rayê. Ew jî xwedayê wayê. Mazda ma jî ji merma ye. Em ma terîma ma ji dayîkbûnê ji mêbûnê tê. Evet. Mesela li wir me gotiye di hundirê gerdûnê de mariyan heye. Ew komstêrka galaksiya stêrka mariyan xwedawenda wayê. Me xwedawend nav tên guhertin. Her çandekê, her şaristaniyekê navekê. Her şaristaniyekê bin pê dike, şaristaniya xwe ave dike, lê ew geleneka hanê ji xwar mal dike, ji xwar tîne. Mesela girê Roma hat vir hebe tevayî bir ji xwar bir. Ew Olimpiyos e çi ye Evet, dibêje? Olimpiyos, Zeus wana. Zeus. Ew heme tev emin. Tunel wir tiştekî wisa. Hatta vana kirine fantastik çîrokê fantastik û filîma. Çima derfetê wa heye. Hîn bêtir xwestin ew got di wir de xwe çandê bikin a xwe û di wir de xwe bidin afirandin. Hatta wa lîstikê zaroka jî serçin. Lêbêne tiştekî wisa tune zaten di vir de em dibêjin. Her tuş li Mezopotamya bi dayîk bûye. Dayîka mirovahiyê, jiyanê, afirandina jiyanê li Mezopotamya derketiye. Em hêdî tên daviya bernameya xwe, sohbet pir xweş e, mirov dikare pirtir kûr û dirêj bike. Lê mixabin wextê me diqede. Pirsekî davî destê tê da xebatên nû hene. Nahaka min gotiye di aliyê jinolojiyê de di aliyê xebatê jina de jî ez tê de me û wekî dî jî ez nûnertiya mêrdînê ya wejekarên Kurd dikim. Bi rastî wextê tu dikevê nav xebata û çalakiya pêvajo jî hevdû wek rêzê hevdû berdewam dike. Ez ji nivîsê xwendinê qut bûme, ev nêzîka sal û nîvek du sala ye. Lê belê me dixwist ku ez hinekî ber tişt nivîs hene, lêkolîn hene destê me de me dixwest ku ez pirtûkê. Lê belê pirtûk wilo bi carekê dernakeve. Erê ez jî nepisporim, belkî gelekî kêmasiyê min tê de hene, lê belê gerek tu lêkolînê bike. Tu vekolînê, lêkolînê bike, hinekî tu heqîqeta wê, hinekî naveroka wê. Got yê xwendevan got bixwînin tesîrekê li wa bike, wa bidê fikirandin, hinekî bi bandorê li wa bike. Yani nivîs wisa ye. Nivîs pê aliyê çavderiyê de filîm bin, belgesel bin, gerek wana heme hinekî civakê bidê fikirandin. Îro nihaka ev bernama me jî yê got lê godar bikin, tabii em dixwazin ciwanê me lê godar bikin. Zaten yê got temenê wa di emrê me de ji me mestir, ew ji me bêtir zanin. Em zaten mîrata wa îro em neqşe dikin. Îro em li mîrata wa em jê sûdê digirin. Lê belê ciwanê me hinekî divê vana balkêş, bala wa bikşînî. Hinekî zanibin got çand ji ku derketiye. Çand bixwe ji çandiniya erdê tê gotina çand ew e. Erde, axe, ji axê tê. Ji bo ku însan fîzîka wê, biyolojiya wê, kimya wê tu di nerê hani bêjin demîr eksikliği var, çinko eksikliği var. Yani însan bixwe elementeya axê û avê ye. Ji ber wê na divê tevayî ciwanê me li axa xwe, li xwezaya xwe, li çanda xwe û li hunerê xwe xwedî derkeve, sûdê dibigire, hinekî mîsoger bike, hinekî wana bidê rûniştandin, em bana vê hêvî em dixwazin. Belê em jî spasiya xwe ji bona te dikin. Em hatin cem te em bûn mêvan. û pir xweş bû, sohbet jî xweş bû, bi naskirina te jî ez kê xweş bûm. Bi xebatên nû em ê dîsa verin cem hev. Em ê tişna hilberînin, em ê çêkin, mecbûr e. Gelekî spas. Spas xweş. Belê temaşavanên hêja em hatin daviya bernameya Hestên Rengîn. Her wiha em spasiya xwe ji bona xebatkarên Jin TV dikin. Heya carekî dinê bi rojên xweş û gêş û azad. Li xwe biqate bin. Dem baş.